Li bajarê Zaxo li roj başûrê Kurdistanê koçberekî Rojavayê Kurdistanê ji aliyê hevalê xwe ve tê kuştin û hevalê wî yê ku ew kuştiye wî perçe dike û vedişêre. Birayê wî yanî birayê kesî ku hatiye kuştin ji Rûdawê re dibêje dema ku ew wenda bûye yanî ew bira wenda bûye wî çi kiriye? Telefonî kesê kujer kiriye Piştre yekşer yekser şik kiriye, lê ketiye gumanê ku wî birayê wî kesî kuştiye. Mihemed Cemal yê ku hatiye kuştin temenê wî 29 sal bûn, xelkê Rojavayê Kurdistanê bû. Mixabin li Zaxo ji aliyê hevalê xwe ve hate kuştin û perçe kirin. Mala tometbariya li taxê Ebasiyê li Zaxo. Tometbar li mala xwe hevalê xwe mêvan diket û bêhûş diket. Paşî dete ber kêran. Dîv de parçe parçe diket. Û di nav baxçeyê mal de bin ax diket. Dema ku bi kujî tawana xwe encam dayî, xwestibû di nav çend metreyên vî baxçeyî de bo her û her nihînî bihêlît. Lê qebarê tawanê ji hindê mezintir bû ku êdî di nav çiwar dîwarên vê hewşê de veşartî bimînit. Şiyaw Cemal birayê tawan lê kiriye. Li gor gotina wî ji roja pêncşembî ve peywendiya wan digel qut bibû. Giştî bersîv nadê. Piştî du roja jî telefona birê min qebat dibû. Axir car vê mal, dumehîk car vê malê de bû, vê malê razayî bû. Min telefon birê xwe dikir. Birê min bersîva min nade. Min şek bir. Min telefon xwedanî şiqa kir. Ew qatil ewî birê min kuştî. Gotî birê te ne def min e. Min birê te nedîtiye. Çûyî kû de ez nizanim. Min şek bir ser wî ha. Mihemed Cemal, 29 salî ye û bi esil xelkê Efrînê ye. Heşt sal e penaberî Başûrê Kurdistanê bibû, li xwaringeheka Zaxo kebabçî bû. Tometbar jî 36 salî ye û xelkê Qamîşlo ye. Her du hevalên êk in. Peywendiya wan li xwaringehê dirust bibû ku her du hevpêşe bûn. Golev sê çar roj nexuyaye. Kanî wala hem eşkizan wala eve teqrîben heyvek ji me çûye. Hêla şûl hêla vegeriya dev metamekê dî û dihî êvarî me û dît birayîna got Xwedê eve sê çar roj nexuyaye. Çûye tirka çûye kwêrê em nizanin. Xwedê ma vê siherê ez hatim cemaetê got Xwedê ew alan ew ji kebabçî li Hecî Besam şûrit kir û hatî kuştin. Hevalên Mihemed hatine li mala xaleta wî kom bûne. Ji ber ku hêjta deybavên wî li Heleb ya Sûriya mane û bi rodanê nozanin. Mewdû gor tiştê em zanin 28 wereqe wî bi deyn daniye. Bi deyn Mihemedî dayî wî û 50 wereqe jî di berîkî wî daye. Çûye li malê wî xew kiriye. Malê wî razaye û wî çi lê kiribî exîra wê netîce dibêjin kuştiye. Pûrê xwe çandibû tedî bê pirç bû, dawa zewiciyê dikir, digot min bizewicînin û wextê min û dero yên gelekî kêfxweş bû. Roja dî jî telefon kir ku ka xûrt hene ez wan gel we bilîkanî bikim, me got kes nînê û roja dî hinda bû. Li gor kes û karên wî, keysa wan ji aliyê Asayîşa Zaxo ve dihête birêvebirin. Yûsif Mûsa, Rûdaw, Zaxo.